برپرسێکی رووسی ڕاگەاند گۆ ئەمریکا بەرپرسە دبەر تێکچوونە ڕەوشە مرۆڤی لە کەمپە ئەڕکوبان لە باشوورێ ڕۆژهەڵاتی سووریێ گۆلگۆری راپۆرتێ نەتەوەنیە گرتی ژیانە بە هەزاران سڤیل لە وێ کەمپێ دمەترسیەدەیە. سەرۆکێ ناوەندا نیشتیمانی ji bo rêvebirina berevaniyê li Rûsya Mîxaîl Mîzîntîsîv di civînek kenûnerên navendên taybet li Sûriyê balkişan ser wêyekê got Amerîka berpirs e diber rewşa kampa Errekban û ne rejîma Sûriyê û Rûsya û Urdunê li gorî got Amerîka radigihîne. Mîzîntîsîv di berdewamiya axaftina xwe de eşkere kir got Amerîka devereke ewlehî li wê deverê ava kiriye. Got kampa Errekban jî li xwe digire. Lewma bi gotina wî, aliyê Emerîkî berpirs e di berdeverên dibin kontrola xwe de. Ev yek tê hevdemî got hevrêzkarê karûbarên neteweniye girtî li Sûriyê Elî Ze'terî tekez kir got amadekarî hazir in ji bo karwaneke alîkariyê ya hevbeş di navbera neteweniye girtî û heyva sor ya Sûrî ji bo gihandina alîkariyê ji bo bêhterî 5,000 kesî li kampa Errekban. Ev yek tê piştî erêkirina rejîma Sûriyê li ser derbasbûna alîkariyan bi taybet piştî mirina 14 sivîlî got nav wan de zarok jî hebûn li kampa Errekban ji ber nebûna pîdawîstiyên tenduristî. Beryana hajî neteweniye girtî bang li hemû aliyan kiribû ji bo alîkariyê bikin di gihandina alîkariyan ji bo nava kampê bi taybet zarokan. Golgorî neteweniye girtî jiyana 5,000 sivîlî di kampê de dibin metirsiyê de ye. Kampa Errekbanê di rewşeke gelek xerab de derbas dibe bi taybet ji ber nebûna rêyeke taybet got bigihê kampê, her wiha nederbasbûna tu alîkariyên pîwîst ji bo xelkên got di kampê de dijîn, bi taybet piştî got çekdarên rejîma Sûriye rêya tekane got digiha kampê girtin.